Sûcdarên xwedan xizmeta mirovayetî û helgirên nexweşiya hîmofîlya û kesûkarên wan. Nexweşiya hîmofîlya yek ji nexweşiyên wîrasî ye û derencamê kêmbûna fakterê di nav xwînê de, derencam demê peydabûna her birînekê xwînberbûn peyda dibît. Behra pitir devkoran peyda dibît, çareseriya wê bi dirustayî nehatiye dîtin. Bi dana heb û derman û siviktir lê dihêt. Seroka Komela Hîmofîlya li Duhokê dibêjî, ta nûkê zêdetir 170 nexweşan li parêzgeha Duhokê hene. Cûrê nisaxiyê me jî cûrê hemofîlya ye. Cûrê yanî rêja nisaxê me teqrîben dibine li gel yê tomarkirî û netomarkirî dibine 171 nisax. Em wekû komela hemofîlya wekî madî û menewî harîkariya van nexweşa dikin. Ji dayikbûna wan a peyda dibitin. Wextê destpêkê yanî peyda dibin ev nexweşiya li gel van nexweşan e. Kesûkarên nexweşa daxwaz ji layanên peywendîdar û hikûmetê dikin, çareseriyên pêdivî bo nexweşên wan bihêne dabînkirin. Asayî nîye yanî derkeftina me hatin û çût malê de zereb, se'bet, gel biçîka yanî gelek ev zehmet e rastî. Bes şikir bi Xweda elhemdulîlah çavê me yê lê. Bêguman yê tayn ekîd yê tayn bes wekû pêwîst nîye yanî îlaca direstî li vêre nîye rastî hendek fakter me yê tayn em senterê jîn Duhokê wergirîn. Teb'an ez li Akrê bes li Akrê nîne ev faktere. Her careke ku min pêwîstî pê hebît ez mihtacî senterê jîn bim Duhokê. Ji laya xwe ve nûjdarekê taybetmendê nexweşiyên xwînê dibêjît, ev nexweşiye ji cûrê wîrasî ye û ji encamê kêmbûna fakterê heştê peyda dibît. Nexweşiya hîmofîlya nexweşiyeke maweyî ye, yanî wîrasî ye, neqil bîtin ji dayikê barabtir qurik tûj dibin. Sebebê kêmbûna hindek amilan e, fakteran e. Barabtir jî fakter heşt e. Me hey neh jî 11 jî hemî fakter 13 fakterê di leşê me de bes yê barabtir nuke me heyn fakter heşt e kêm bîtin di leşê wan de. Ev jî dibîte sebeb ku wextê ev fakterê kêm bîtin her erdekê biçîkî birîndar bîtin an ne dibît dê nezîfayî zî narastî xînayî narastîtin bîte xînberbûn. Vêca em vî dermanî deynê fakterî deynê da ev xîne bo pirasî. Salane û roja 14 Nîsanê ev roje dihête saxkirin û çareseriya nexweşan dihête kirin. Ev rojî her di vê helkeftê ev çalakî hate saxkirin. Metin Mihemed, Badînan Mîdya, Duhok.